Kak Nêçîrvan ez bo birê xwe bêjim tu birê me yê mezin î. Ezîzê. Her milet hêjayî rêberê xwe ye. Têr nebû ji diravê ixtîma têr nebû hazim. Nêzîkî 650 cinyazên êzdiya nenaskirî hene. Te çi ji êzdiya divêt? Te xêr e ji êzdiya? Ser rewşa dawî ku li Şingalê û Tomerê Rojhilata Navîn de diqewime, bi taybetî teyarên artêşa Tirkiye êrîşî ser çiyayê Şengalê dikin, kesayetiyan êzidî jî têne kuştin. Bi hesabên dawî pênc kesên êzidî ku tevî qewata Yekîniya Berxwedana Şengalê bûn, cangorî ketine. Ser wî rewşî û gelek pirs û problemên mayîn li Êrbîlê yan jî Hewlêrê kombûnekê hate derbaskirin, semînarekî kî derê hewsa jî pirsa Êziya, pirsa Şengalê komkujiyê û piştî komkujiyê hate gotûbêjkirin. Di dema kombûnê de nek tenê nûnerê miletê Êzidî, hewsa jî nûnerê Hikûmeta Kurdistanê, nûnerê rêxistinên başqe başqe hazir bûn û pirsê Êziya bihîstin. Rastî tetîreke cedrî li me hate kirin piştî vê îbadê û ev nazihê me teqrîben 300,000 nazihê di bin çadira de bû. Heta noka tetîra wan ev niho zivistan diêt û xelkê me di bin çadira de. Ka carekê hûn diqarin, hûn hemû dibêjin rojekê dua hûn çine findeqa hûn êciz bin pa çawa xelkê me ve 10 sala di bin çadira de heta noka tiştek bi wan nehatiye kirine û ev nazih ne muanatê wan yani muanatê wan nefsiyen teebîn rastî madiyen manewiyen iqtisadiyen yani hemû tişt ew pêtivîne yani dibêjin dê hikûmeta wezîret hicre û muhecirîn qerar yani got dê xelkê me zivirîne erê sersera û serçava ev xetweke baş e bes me divêt bizivirin bi keramet وەختێ خەلکێ مە بزڤرتە سەر جی وارێت خۆ مە دڤێت یعنی ئەول ئیدارەک هەبێت خەدەمات هەبێن ئیعمار شنگار سندوقەک هەبێت بۆ ئیعمارە شنگار. Dema wî kombûnê û gotûbêjî de gelek çelekvanên êzdî jî bi axaftinê xwe ve pêş hatin, gotûbêj kirin, pirs û problemên êzdiya bilind kirin. Hewsa jî em bêjin ku Meyan Xayrî ku kulfeta Hazim Tahsîn Seîd Beg e, bi axaftina xwe ve gelekî pirsên aktual û cî de bilind kir. Taybetî tevgirêdayê jinên êzdiya, tevgirêdayê peneberên êzdiya û rewşa Şengalê. Yani heta noka 2600 û tiştek kîjêt me wê destê Daîş de êdvan dor û bera û hiç em qebûl nakeyin her însanekî her cîheteke xas ya tesetirê li ser wan ket ev e nayête qebûlkirin daxwaz dikeyin ke xuşk û deyket me bizivirînin çawa hûn hiş xuşk û deyket xwe dikin em jî hijê dikeyin em jî li hîviya wan kîjêt me ne xweşiyek bikevte dilê me de li wan qeî tiştekî yani durist nehatiye kirine. Belê kenge vîdeo dîmen dibînin te bêje rastî ji semînarekî gelekî baş bona miletê Êzidî hatiye derbaskirin û tiştên kêmasî bona pirsên miletiyê yan jî tunekirina mafê Êzidiya wê tune be. Lê helbet hemû tişt tê guhastinê hînkê kenge em dibînin ku lîstikvan têne guhastin. Taybetî. Em dibînin ser sahneyê dî Nêçîrvan Barzanî ye, berpirsyar yan jî Resûlê Herêma Kurdistanê. Pirs jî ku pêş da tîne bilind dike Hazim Tahsîn Beg e, kesekî ku ser kursiyekî pîroz bona meclisiya kursiya mîr hilgirtiye, rûniştiye û di wî demî dî me re gelekî balkêş e gelo wê çi pirs pêş da bîne balkû em zanan pirsên Êzidiya li Herêma Kurdistanê û Tomerî dewleta Iraqê de gelek gelek in. Ev mîrê me ye. Xêr hatî kak Nêçîrvan. Zor spas mîr. Ser çava tu gelek memnûn ji Doktor Dilawer bo vê dîdarê û bo me her sal çê diket. Kak Nêçîrvan ez bo birê xwe bêjim tu birê me yê mezin î. Ezîzê. Tu reîsê Kurdistanê îro. Kak Mesûd Serçava. Em îro li paytexta Kurdistanê Erbîl paytexta Kurdistanê ye. Em rica ji cenabê te dikeyin û em rica êş hemû ehsabê Kurdistanî dikeyin partî, êketî, şoî, neweynû, ehzabê îslamî ûn sermêzekî rûnên û tefehemekê bikin ser xatira wî xelkê 74 sedî deng daye wa û me divêt ûn Kurdistaneke hikûmeteke bo me çêkin hikûmeteke bi qewet û em di bin sîbera we de bieyşîn û gelek bi xêratî kak Nêçîrvan. Zor spas mîro, zor memnûn. Belê, me dît Hazim Tahsîn Seîd Beg di axaftina xwe de ji birayê xwe yê mezin Nêçîrvan Barzanî dixwaze wekî qewatên. Ku li Kurdistanê de hene hevrûnen û Kurdistanekî ava kin. Helbet wê gelekî baş be rastî jî ku miletê Kurd jî wek miletên mayîn dewleta xwe çêbikin û dewleta wan hebe. Lê vira pirsên başqe hene. Gelo çira berpirsyarê miletê Êzîdî Hazim Tehsîn Seyîd Beg ku xwe wek mîrê Êzdiya dibîne çira di axaftina xwe de pirsekî bona Êzdiya bilind nake? Taybetî çira pirsa Şengalê nehate bilindkirin? Gelo wê pêşerojê de Şengal bikeve destê kê? Destê Kurdistanê yan destê Herêma Baxdayê? Yan pirsên mayîn, sala 2014 komkujî hate serê Êzdiya, sedan hezaran Êzdî bûne peneber, rewşa penebere wê ça be? Yan pirsekî hê aktual û girîng, ew kesayetên ku ji qewata pêşmerge bûn nûnerê kîjan rejîma Nêçîrvan Barzanî bûra rûniştî, gelo çira pirs nehate bilindkirin? Kanê ne ew berpirsyarê qewatên pêşmerge? Çira dadgehan nehate kirin? Gelo çira ew sedan hezaran Êzdî bê çek û sîle hiştin, bê parastin hiştin û çûn? Generalê wan, qewatê wan, zapitê wan çira neçûne ber dadgehe û kes bersiv neda gelo bona çi şer nekirin û sedan hezaran Êzdî hiştin ber komkujiyê? Û gelek gelek pirsên mayîn hene kîjan wekî Cê bilindkirinê bû û gerekî hima Resûlê miletê Êzîdî yan jî berpirsyarê miletê Êzîdî ew pirsana bilind ke. Lê xaxa em ça dibînin nek tenê bilind nake, zêde û zêde astengî çêdike bona wan kesa kê wekî dixwazin ev pirsana bilind kin. Taybetî em dibînin demên başqe başqe kesiyetên Êzîdî hene, çelekvan, kesên ku siyasetê ve mijûl dibin dixwazin pirsê Êzîdiya pêş de bînin, Lê hema destê Hazim Tehsîn Seîd Beg û kesayetiyên ku piştgiriya wî dikin, hema se rêya wan têne dadane. Nimûna lapê axirî em dikarin berçav bibînin kengê parlamentarê Êzîdî li Baxdayê Birêz Neyîf projeyekî pêşdanî pê kîjan îtixaz wekî li Baxdayê de yanî bi parlamenta Baxdayê nas bikira Êzîdiya wek miletekî başqe. Û hîngê jî me dît gelek kesên Êzîdî tevgirêdayî partiya rabûn û himberî wî projeyê xeber dan. Lê gelo ev dibe sedem ku mirov bibêje bera Êzdî weke neteweyeke cuda bêne naskirin? Yanî kêmaniyên ku hene mebesta min, dibe sedem ku Êzdayetî ji Kurdbûnê bê qutkirin? Tenê niha pirayiyê Êzîdiya xwe Kurd dibînin. Divê yanî qerarek wisa bê dan neyê dan Ew ne mafê ne mirovekî êzîdî li ser wa tişta qerara bide. Ew mafê êzîdiya tenê ye ku li ser qerarê bide. Wextê êzîdî xwe kurd bibînin, ew ne hedê ti kesê din e wan êzîd wan kurd qebûl nekin. Fîlosof, dersdar û nivîskarê eyam Sokrat gotiye, Her milet hêjayî rêberê xwe ye. Û hilbet ev xeberdana derbasbûyî qirna jî îro jî aktual e. Çira? Çimkî em dibînin ku Kesayetên wek Hazim Tahsîn Seîd Beg timê dora xwe kom dikin kesên wisa ku piştgiriya wî dikin. Û taybetî ew jî bêdeng namîne, gelek cara çelekvanên Êzdiya dengê xwe bilind kirine, wekî vir pirs nek tenê şexsekî dane, vira pirs tomerî milet dane. Kengê milet bêdeng dimîne, kengê milet dengê xwe bilind nake, pirsên wiha pêş de tên. Têr nebû ji diravê êxtîma têr nebû Hazim. Diravê êxtîmay te xwarî çavê te jê têr nebû. Te çi ji êzdiya divêt? Te xêr e ji êzdiya. Bes sûc ne sûcê te ye. Sûc sûcê vî miletî ye. Ev miletê gudariya me diket. Wextê tu çoye Şingalê ew ê ew ê qedrê te girtin. Wextê tu hatiye Ewropa ew ê zîr qedrê te girtin. Sûc sûcê wî ye ew ê tête destê te û dibêjte te mîr. Ew nizan tu tu van gotinê xwe û van axiftinê xwe tu çi mala êzdiya dibe ya mîratê Hazim. Heftê hezarê fermana ser serê me ranedibû. Heke însaniyet hebe heta niho bi hezara deyk û xwişkê me li sûke têne firotin. Hema heke tu ji wan hestîkê me yî cayê Şingal de hêj te bi gor nebûyne tu şerm nakey, tu eyb nakey. Çekê ji wan deyk û xwişkê me şerm ke ew ê hêj te destê DAIŞ de. Niha ka halê hazir da li Baxdayê Nêzîkî 650 cinyazên Êzdiya nenaskirî hene. 650 cangoriyên Êzdiya ku sala 2014 destê rêxistina terorîstî DAIŞ hatibûne kuştin. Lazim e ku doxdor dênka bikin û nas bikin ka ew merivê kê ne. Heta niha ew pirsa nehatiye kirin û nehatiye kirin bal ku xayê Êzdiya tune ne. Rêxistinên Êzdiya, kesên, şexsên Êzidî ku demên başqe başqe karibûn Hinekî pirsa Êzdiya bibin em dibînin van demên xilaziyê dîsa bêdeng dimînin. Qewata wan xilas dibe ya jî kesayetên wek Hazim Tahsîn Seîd Beg rêya wan digirin. Û kesên ku xeyan dikin wek berpirsyarên Êzdiya yan jî şewdariya ruhaniya Êzdiyayê bilind ev pirsa heta niha ka bilind nekiriye. Hê me nedît rojekê wekî Şevdariya Ruhaniya Êzdiyayê Bilind bi serokatiya Hazim Tahsîn Seîd Beg gotûbêj bikin tevî hikumeta Baxdayê. Ne helbet sedan hezaran Êzîdî nahika hemwelatiyê dewleta Îraqê ne. Erdê Şengalê dewleta Îraqê dane. Pêşeroja Êzdiya girêdayî ye tevî dewletê û kengî hûn pişta xwe didin berpirsyarê wan dewleta bawer bikin ji wira tenê miletê Êzîdî ziyan distîne. Ez baş fehm dikim wekî her kes bona xwe difikire, her kes bona kursiya xwe difikire. Lê helbet, vira carekî û carekî jî em bisekinin ser wî pirsî ku ev pirsana nayêne safîkirin aqa wext, kengî em ker dibin, dengê xwe nakin û milet dibêje dê em ê çi bikin. Naxêr, isa çênabe. Lazim e ku rastî jî em binêrin pirsekî, wekî rêber ji milet gerekî bibe û kengî miletê milet xwe ker dike, ew rêberana çi bixwazin, ça bixwazin wê serê milet bikin. Lazim e em bêdeng nemînin, bêjin çi kêmasî hene û hêvîdar im ku pêşeroj de ew kêmasî wê bêne çareserkirin.